Grûpên Çekdariyên opozisyona Sûriyên piştevanî kirî ji Tirkiyê binpêkirin û kiryarên xwe yên hovana de di derheqê welatiyên Kurd li bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berdewam in û roj bi roj kiryarên xwe zêde dikin. Li bajarê Serêkaniyê jî Grûpên Çekdar hewl didin sînaryoya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dubare bikin û rojana binpêkirinên xwe encam didin û bi taybet proseya guhartina demografî li bajêr ku yek ji kiryarên wan yên herî metirsîdar e li ser hebûna Kurdan û nasnameya Kurdî li wî bajarî. Kiryarên herî dawiyên çekdaran li bajarê Serêkaniyê encam dane ku goristaneka taybet bi miriyên Kurdên Êzîdî têk birine. Jêderên xwecehî ji bajarê Serêkaniyê eşkere kirin ku Grûpên piştevanî kirî ji Tirkiyê goristaneka Kurdên Êzîdî li gundê Can Temer ku dikeve gundewarê bajarê Serêkaniyê ji nav birin. Jêderên xwecehî û çalakvanên sivîl diyar jî kirin ku endamên Grûpa Sultan Murad ku ew jî yek ji grûpên bi ser opozisyona Sûriyê ve ye û ji Tirkiyê piştevanî kiriye, tirbên wê goristanê ruxandin ku ew goristana gundê Can Temer ya taybet bi Kurdên Êzîdî bû û jêderan te kes kir ku piraniya xelkê gund di dema êrişa Tirkiyê li ser bajarê Serêkaniyê gund bi cih hêlabûn û revyabûn. Ji dema êrişa Tirkiye û Grûpên Çekdar ve li ser bajarên Serêkaniyê û Girêspî û bi sedên hezaran ji welatiyên Kurd mal û milkên xwe bi neçarî bicihiştin û ji wî demî ve proseya guhartina demografî berdewam e ku Grûpên Çekdar destdanîne li ser malên welatiyên Kurd û malbatên xwe di malên wan de bicih dikin.